Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, Hûn Kurdin. Ew Kurdin. Alo. Kuro ne aloya? Bawer ezim bawer. Bawer tuî. Erê, Çavayî başî. başım tu çavayê. Kuro wallah te hevalekî başî ha. Kia? Erê, çava diçe? Bawer e bawer. Bawara. Baş e. Gund çavayê. Tu çawa derbas dibe? Vallahi gund pir xweş e. Berf dibare, dünya sar e, lê disa jî pir xweş e. Ha. Erê wele. Belê. Wekî din? Ez jî dixwazim pêra bipeyvim. Baş. Ha, bawer. He, Rojda li vê diye rojda. Dixwaze bi te re baxive. pir mühim e. Nizanim. Çi? Dibêjî çi? Bijê gelek muhîm e. Belê gelek mühim e. Ha, dibêjê pir muhîm e. Dixwaze bi te re baxive. Ta ka bidewî. Ha, ji te re. Keremke. Alo Bawer? Gelek nemîne. He, Tu çawayî? başım tu çavayê? Tu başî? Başım spas. Gund çawaya? Vallahi baş e. Sar e lê disa jî dünya xweş e. Wa, em ê biçin sînemayê bi Azadra. Velle? Belê, filmê Nicole Kidman heye. Slavê min jî Nicole Kidman rabêje. Ê ser çawa. Ez jî dixwazim herim sînemayê lê gund sînema tune. Lê tu yê roja yekşemê werî? Duşemê. Ez ê roja duşemê Duşemê werim. werî? Lê dersim dur e. Em kar Berfê dîsa ye. bi te re temaşe bikin. Dibe. Bila gelek neçe. Başa tamam Bawer. Ez ê bidim Azad? Xatirê te. Her roj baş tera. Erê bawer. Emrî. Da te gotî dişemê werî? Erê. Ha, tê dişemê vegerî. Baş e. Baş e bu pirtûkan. Ha, Çi bu. kir? Erê. He. Ya Azad. He. Rastî li gundê me zanî. He. Her kes dixwaze Kurdî bipeyve. Belê. Her dem çavê wan li televizyona Kurdî ye. Erê. Erê. Hê tiştekî baş e? Müştera gotu bi birayê min. He. Erê. Ha, birateyî mamoste? Erê wele. Belê, tê bîra min. Kuro daxwaziya wî ye ya. Xêr e? Xêr e erê wele. Çi dixwaze? Pirtukan dixwaze pirtukan. Eyvallah rast e. Tu zanî Belê? li gund pir zarokene. Hemû jî dixwazin Kurdî fêr bin. Belê. Lê pirtuk tune. Rast e. Kemasiye me heye. Boy pirtuka. Belê. Tu ji karî ji me re 20 pirtuk bişînî. Belê, ez ê bişînim. Çi pirtûkan dixwaze? Boy zarokan. Bo zarokan? Erê. Ey baş e, ez ê bişînim. Eger peret cem te tune here cem memeyî qiriq. Ew dikare peret te de ha. Na bawer, eybe em hevalê hevin basa pera neke, ez ê bişînim. Tu silavê min jê rabêje ew lê. Baş e. İro na sibez ji te re bişînim. Pir baş dibe kuro. Ez ê bi otobüsê bişînim, otobüsa Dêrsimê. Erê bi otobüsa ekspresa Dêrsimê bişîne ha. Baş e lê her pirtûkekî çend numuneya bişînim? Bu ez bizanim. 5 numuneyan bişîne 5. Her yek 5. Erê. Sibê ez ê ji we re pirtûka bişînim, baş e? Pir baş dibe kekê min. Baş e bawer, dîsa silavê min bike bila perê te gelek neçin? Spas. Baş e. Ê çêbû. Tamam. Ka bide rojda çi dixwaze? Tu dixwazî dîsa roj de bipeyvî? Keremke. Alo Bawer? Erê. Ez jî dixwazim pirtûkan bişin. Gelek pirtûkên Kurdî li cem me jî hene. Kızê tu ji min re pirtukan bişîne. Belê, ez dixwazim. Ez ê xelata te bidime te. Zanî xelata te çi ye? Tu bi saxî were besa. Na xelatek baş e ha. Çi xelata? Mêr dî mêr. Mêr. Erê mêrê gundê me şêr re şêr. beselo. Ne mêre şêr re wele şêr. Hadi bi xatirê te bila perê te Kes te neşe. negre bînim ji te re xwe. Bizem jî nabe. Na spas. Çi mi? Ez başim Musa. Keçê kes te negre tu mal mayî. Da bela xwe ji min veka. Tamam tu pirtukan bişîne pirtukan bişîne. Da Silavê min baş jî her ez kes bêje. bişin. Ser çavê min. Ha silavê xortik jî hene ha ji te re. Ê baş ser çava. Her roj baş Daha hep tu min xatirê te. xweşî.
تجي من نخوش هذا ایروژ امی ببینین به اول کرا خواستن و دیتن چاواتن بکارانین دی دمانوها و دی دما بیده یعنی دی پرزنته و دی füture de. خواستن یعنی به انگلیزی to want و به فرانسی vouloir Buluyor. به کرمانجی خواستن Khwastin. ام به دمانوها دی بیجن از دخوازم Ez تو دخوازی او دخوازه ام دخوازن هون دخوازن Ew dixwazin. لی باور ددما بیده چاواته گوتن Ez ê bixwazim. ازه بخوازم Tu yê bixwazî, توی بخوازی ew ê bixwaze. اوه بخوازه؟ بخوازه Em ê bixwazin, امه بخوازن hûn ê bixwazin, هونه بخوازن ew ê bixwazin. Bixwazin. اوه بخوازن آزاد تو جی لیکره گوتنه جمره بکرمانجی بی بجه گوتن آنج بی انگلیزی تو سی و به فرانسی دیغ بکرمانجی گوتن ام ده دمان هاده کوکاوی یا دمان هاب کارتینن دبه بیج بیج. چونکه ام دبیجن از دبیجم Dibêjim. تو دبیجی او دبیجه ام dibêjin, هون hûn dibêjin, او ew dibêjin. dibêjin. Dema bê yani fütüravi çawa Ha. tê karanîn Ez ê bêjim. ez ê bibêjim. Bibêjim. Ha, ne ez ê Yêj pîr bêjim? neke. Ez ê bibêjim. Ez ê Tu yê bibêjim. bibêjim. Ew ê Ez ê bibêjim. Tu yê Tu ê bibêjî bibêjî. Ew ê bibêje. Hûn ê em ê em ê em ê bibêjin. Hûn ê bibêjin. Ew ê bibêjin. hûn fam dikin Erê. Alo. Kuro ne aloya? Bawer ezim bawer. Bawer tuî. Erê. Çavayî başî. Başım tu çawayê. Guro wallah te hevalekî başî ha. كيا Erê. Çawa diçe? Bawer e bawer. باورة Baş e baş e. Gund çavayê. Tu çawa derbas dibe? Vallahi gund pir xweş e. Berf dibare, dünya sar e, lê disa jî pir xweş e. Ha. Erê vele. Ha belê belê belê. Wekî din? أشي تخوازن بيرا ببيبن Baş baş. Ha bawer. He. Rojdal vediye rojda. Ê. Ne dixwaze bi te re baxive. Pir mühim e. Nizanim. شو بيجي شو Bijê gelek mühim e. بلي قالك مهمة Ha dibêjê pir mühim e. Dixwaze bi te re baxive. Taka bidevi bidevi. Hı hı. Ha ji te re kerem ke. ألو باور Gelek nemîne. He. تشاوي Başım tu çawayê. باشي Başım spas. قن تشاويا Vallahi baş e. Sar e, lê disa jî dünya xweş e. وا أمي بتشن سينما بأزادرا Velle. بلي فيلمي نيكول كيدمان هي Slavê min jî Nicole Kidman rabêje. يسر تشاوا Ez jî dixwazim herim sînemayê lê gund sînema tu ne. لي توي رجا يكشمي وري Duşemê ez ê roja duşemê. دشمي وري Lê dersim dur e. يا مكان برفية. دي سابتر تماشا بكن Dibe. Bila gelek neçi. باشا تمام باور أزي بدم أزاد خاطريتا Her roj baş tera. Erê bawer. Emrî. Da te gotî dişemê werî? Erê. Ha te dişemê vegerî. Baş e baş e. Baş e bû pirtûkan. Ha, Çi bû. kir? Erê. He.
Ya Azad, He. parastil gundime zani. He. Herkes tıkaze Kurdi peyve. Beli beli. Her dem çavi anal televizyona Kurdiye. Eri eri. Eri. Hiç teki baş he. Müştera gotu be Braymen. He. Eri. Ha brate mamosta. Eri velle. Aa beli beli te biramın. Kuro dakhaziye viye ya. Xeyr he? Khair eri velle. Çi dixwaze? Portukan dakhaze, Portukan. Aa, eyvallah rast e. Tuzani, Belê? gund pir zarokene. Hemû dixwazin Kurdî fêrbin. Belê belê. Lê Portuk tune. Aa, rast e. Kemasiye me heye. Boy Portuka. Belê belê. Tu ji karî ji me re 20 Portuk bişînî? Belê belê, ez ê bişînim. Çi pirtûkan dixwaze? Boy zarokan, boy zarokan. Bo zarokan. Erê. Ey başa başa, ez ê bişînim. Eger peret cem te tune here cem memeyî qiriq. Kuru Ew dikare peret te de ha. na bawer, eyb em hevalê hevin basa pera neke, ez ê bişînim. Tu silavê min jê re bêje ew lê. Başa başa. İro na sibez ji te re bişînim. Pir baş dibe kuru. Ez ê bi otobüsê bişînim, otobüsa Dêrsimê. Here bi otobüsa ekspresa Dêrsimê bişîne ha. Başa lê her pirtûkekî çend numuneya bişînim? Bu ez bizanim. 5 numuneyan bişîne, 5. Ha, her yek pênc. Erê. Sibê ez ê ji we re pirtûka bişînim, baş e? Pir baş dibe kekê min. Başa bawer, dîsa silavê min bike bila perê te gelek neçin?